گهدارên hêja dema xweş be kêfxweşim careke dî em xelekek dî ji pirtûka min ya bi navê Melayek Zîrî Şêxê Aşiqan e bo we pêşkêş bikim vê carê jî jîngeha Rewşenbîrî. Berî em derbasî lêkolîna xwe bibin giring e em jîngeha Rewşenbîrî di ser dema Melayek Zîrî de nas bikin. Di destpêka sedsala deha ya kocî de jiyana zanyarî û rewşenbîrî di Kurdistanê de di bilindtirîn asta bû. Ji ber ku Osmanî wek desthilat di wê demê de nedibûn rêgir di ber belavbûna rewşenbîriyê de û ji hêleke dî ve guhdanek mezin û piştevaniyek bêsînor ji hêla mîrekên Kurda bo zanyar û dibistana û serhilterên fêrkirinê hebû. û rola va dibistana di belavbûna zanîn û rewşenbîriyê de berçav bû. Em ê niha bibînin bêgirîngtirîn dibistanê belavbûyî di Kurdistanê de di wê serdemê de çi bûn. Yek, dibistana Mîr Efdal li Cizîra Botanê bekî Mîr Efdal kurê Ebdulezîz ev dibistan ava kiribe. Dibistana di dûa dibistana sor li Cizîra Botan Mîr Şeref kurê Bedirê Efdal ev dibistan ava kir û Cizîrî wek mamoste li vê dibistanê kar dikir. Sê, dibistana Şerefî li Bedlîsê Şerefxanê Bedlîsî bapîrê Mîr Şerefxan xudanê pirtûka şerefname ev dibistan ava kir. Çar, dibistana Dawûdî li bajarê Xêzanê Mîrê Xêzanê Dawûd kurê Mîrê Melek ev dibistan ava kir. Pênc, dibistana Qubehan ya Quba li Amêdiyê bi vî navî hat naskirin ji ber ku Qube lê hebûn û belkî jî ji navê Mîr Qubad Beg hatibe. Mîr Qubad Beg kurê Sultan Hüseyn Welî bû. Şeş, dibistana Mîr Hesen Welî li bajarê Muksê ya bi ser hekarê ve ye. Mîr Hesenê Muksî ew ava kir. Heft, her pênc dibistan Xetîbî, Hacibeyî, Şükrî, İdrîsî, İxlasî li bajarê Bedlîsê. Ev her pênc dibistan li bajarê Bedlîsê bûn. Ev dibistan taybet bûn bi xwendekarên zanîna olî û kar û barê xwendinê di van dibistana de ser milê mamosteyên hêja bûn ku zanistên olî û aqilmendiyê şanî xwendekaran didan. Ji bilî van dibistanan gelek dibistanên dî hebûn. Ew ên ku bi ser mizgeftan vebûn û ew mizgeft û dibistanên bi ser wan ve bûbûn senter bo belavkirina zanîn û rewşenbîriyê. Bêje rewşenbîrên wê demê pêşnimêj û xwendekarên zanînê olî bûn û her di wê demê de gelek torevanên binavûdeng diyar bûn di hunerê wêjeyî mîna Mîr Îmadedîn Feqehê Teyran, Eliyê Tirmaxî û Melayek Zîrî jî yek ji wan bûn û her di vê serdemê de rêçikên Sofîtiyê li Kurdistanê belav bûn û bernaztirîn rêçika Sofîtiyê rêçika Qadirî bû ya ku Ebdilqadir Geylanî 407 ta 561 koçî ewsaz kir û gelek şaxên vê rêçikê li dewletên misilmana çêbûn. Di pêra xelkê bêtir berê xwedan rêçika Neqşbendî ya ku Şêx
خالدی نقشبندی 717 791 کۆچی ئەو ساز کرد و جزیری جی سەر ڕێچکان نەقشبەندی بوو کارتێکردنا بێژینگەهێ سەر هەلبەستێن و جزیری بەرچاوە و دێ لێکۆنینا مەدە بێتر دیار ببە خاترێوە تا خەلقێک دی بخێر و خۆشی بمین